Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedul Emin. Hemd û sena ji xwedî erd û ezmana Rabbê alemê Ezze we Celle ra, salat û selamê Xweda li ser dermanê dila Sultanê Gula Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem ra, Selam û rêz û hurmetên Rebbê Alemê Ezze we Celle li ser we temaşevanên zêde qedirgiran re be înşeallah. Ez we teva bi selama Xuda Ezze we Celle selam dikim. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu. Guhdarê ezîz, misilmanê zêde qedirgiran, xwişk û birayê min e qedr û qîmet, Pêxember aleyhî selatu we selam ku di nav sehabiyê xwe de dest bi gotinê dike yanî dest bi hedîsê, bi axiftinê, bi şorê dike, sehabiyê Resûlê Ekrem aleyhî selatu we selam teva his dikin, sukût dikin, guhdariya Pêxember aleyhî selatu we selam dikin, kanî Nebiyê Muhterem di vê gotinê xwe yê mibarek de Dikê çi şîretê li vê nefsa me yê asî û gunehkar bikiye, meraq dikin û li çavê Pêxember aleyhî selatu weselam dinêrin, dimeyzînin. Cari cara Nebiyê Muhterem aleyhî selatu weselam ku di nav sehabiyê xwe de dibêje gelê sehabiyano mizgîna min li we, mizgîna min li we, Got sehabî dengê mizgînê dibîsin, radiwin li ser niga disekinin ka Resûlê Ekrem dikê çi mizgînê bidê mey, meraq dikin, bi meraqeke mezin ew peyvên dikê ji devê Pêxember aleyhî selatû weselam derkevin, bi wa peyvana meraq dikin, bi devê Pêxember aleyhî selam ve dinêrin, dimeyzînin. Cari cara jî Nebiyê Muhterem di nav sehabiya de dibêjê ku, Yaziq bê ji wan kesana re, yaziq bê ji wan kesana re, yaziq bê ji wan kesana re. Ku dengê yaziq bê ji wan kesana re dibîsin, eynî wekê mizgîn li wa kesana wextê ku wê gotinê dibîsin, çito meraqeke zêde dikevê dilê wan, di vê gotinê de jî meraqeke zêde dikevê dilê wan. Eceb e em çi emelê bikin dikê yaziq bê ji me re, mixabin em dikê bişewitin, mixabin li ba Xwedê dikê qîmetê me bikevê, mixabin em dikê cennetê xwe nekin e. Eceb e Pêxember aleyhî selam dikê me ji kîjan hereketê meni'e bikiye, meraq dikin li devê Pêxember aleyhî selam dimeyzînin dinêrin. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem Dîsa rojekê de di kîtabê Îbn Mace de derbas dibe, di babê zuxtî de, di babê zuhtê de, di hedîsê 80 de va gotinê ku ez dikê na ji we re bêjim, va hedîsê Nebiyê Muhterem derbas dibe. Ew şexsê ku ji me re vê hedîsê rîwayet dike miftiyê sehabiyayê Ebû Seîd el-Xudrî miftiyek e, sehabiyekî mezin e, ji kîse devê Pêxember aleyhî selam vê hedîsî rîwayet dike. Yê meraqli bira kitabê Îbn Mace va binêrin. Vê hedîsê de Nebiyê Muhterem rokê li cemaetê rûniştiye, dibêje ku yaziq bê ji wan kesana re, yaziq bê ji wan kesana re. Sehabî meraq dikin, di navberê her du lêvê Pêxember aleyhî selam va dinêrin, kanî yaziq bê ji kê re, ka Pêxember aleyhî selam Dikê wana ji kîjan hereketê ney xaş meni'e bikiye, bi meraqeke mezin devê Pêxember aleyhî selam ve dinêrin. Nebiyê Muhterem dibêje ku yaziq bê ji wan kesana re li ser rûyê dinyê mêl kom dikin, kom dikin û hanî dikin, hanî dikin, hanî dikin, hanî dikin. Bi erebî dibêje hakeza. Hakeza, hakeza, hakeza. Çar cara dibêje hakeza, çar neqla dibêje. Yaziq bê ji wan kesana re ew kesê ku mêl kom dikin û mêl hanî, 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 hanî kom dikin. Yaziq bê ji wan kesana re. Vê hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji sehabiyê xwe re dibêje, Yaziq bê ji wan kesana re ew kesê li ser rûyê dinyê kar û îşê xwe komkirinê malî dinyê ye Û malê dinê înfaq nakin, hanî, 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 hanî kom dikin, kom dikin, kom dikin, xetekê, kaxetekê, mecîdiyekê di riyê Xwedê de xêr nadin, înfaq nakin, yaziq bê ji wan kesana re. Alimê me, alimê hedîsê, Xwedê jê razî bin, wextê ku li ser mutalaayê vê hedîsê disekinin, Li ser hîkmet û me'nê vê hedîsê disekinin, dibêjin ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çar neqla li ser hev got ku hakeza, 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 me'na vê. Hêlê rastê ye, hêlê çepê ye, hêlê paşî ye û hêlê pêşî ye. Hinek alimê di dibêjin, Pêxember aleyhî selam got hakeza, me'na vê ro ye, şev e, veşartî ye û aşkere ye. Alim wanî li ser me'nê vê hedîsê sekinin. Pekî me'na van çi ye? Pêxember sallallahu aleyhî wesellem çar neqla got, di va her çar neqlana de hakezayê de çi hîkmetê nîşa me didê, rawere me dikê, didê nezerê me, dixwazê çi bi me fehmkirin bidê. Resûlê Ekrem aleyhî selatû weselam bi wa her çar neqlana gotinê hakezayê du dersa didê me. Dersa ewil Nebiyê Muhterem dibêje ku hûn dikê xêrê bikin se çêşîdî xêrê zêde bikin. Di heyatê we de bes bira tim xêrek tune bê. Tu zengînekî ku salê te tu ji diwê, tu zekatê malî xwe didî, tu tim zekatê didîye. Xêncey wê zekatê wekî din tu xêr di heyatê te de tune ne, sedeqe tune ne, tim tu zekatê xwe didîye. Va mîsalek e. Resûlê Ekrem dibêje, Çêşîdê xêrê xwe zêde bike, zêde bike. Tim xêrekê mede. Mesele car cara tu here bi destî xwe derdî misilmanekî derman bike, tu xwe bi desta bigire. Car cara mesele yardime însanekî ke, destî însanekî bigire, car cara yardime heywanekî ke, car cara yardime yêtîmekî ke, car cara yardime telebekî ke. Yanî tu li gund rû dinî mesele te hace teleba tune, te hace feqîrekî tune, Tu li gundê xwe yî, di eyda qurbanê de tu qurbanê şerjê dikî, tu zekatê malê xwe ji feqîrekî re dişînî, didî feqîrekî meriyekî xwe. Tim di heyatê te de va xêra hey, yanî tabîrê caîz e se, Resûlê Ekrem dibêjê, xêrê xwe mono monolaştirmîş meke, monotonlaştirmîş meke. Yanî tim meke yeke tenê. Bira çêşîdê xêrê te yê pir bin. Di heyatê te de tim xêreke tenê bira tune bê. Mesele li ser vê nefsê xwe bêjim semedê gon hinekî din baş bigeyînnikê baş fehm bikin. Mela Salih bira di heyatê te de tum bi zimên xêr tune wê. Bi zimanî xwe qasî ji te hatî ku Xwedê qebûl bikê se înşellah tu xizmete Îslamê dikîye hûn jî ji min re dua bikin Xwedê vê xizmetê qebûl bikê û ji boî rizayî xwe kirinê bikê nasîbê min. Mela Salih, xêrê xwe tim bi zimanî xwe tenê meke. Tu ji alemê re dibêjî xêra bikin, bi zimanî xwe tu alemê teşwîqe xêra dikiye. Va jî xêrek e, tu ji xêrê re dibî wesîleyê. Ama car cara tu jî xêrê bike, tu jî xêrê li însanekî bike, xêrê li heywanekî bike, li feqîrekî bike, li telebekî bike, li sêwiyekî bike û xêrê xwe jî tim bi pera tenê meke. Car cara bi dua bike. Cari cara li ser rê li ziqaxê ku te yêtîmek dî serî wî mise bi merhemetê, bi rûyekî ken, bi wechekî xweş bike. Cari cara ku te li erebeyê xwe qirmizi işiqê sekinî, yek li te sekinî ku te nikanbû tiştek biday jê re dua bike, bê Xwedê yardimciyê te bê ya jî te kanibû bi pera yardime wê însanî ke. Yanî çêşîdî xwe yî xêrê zêde bike. Bira di heyatê te de çêşîdê xêrê tim hewin, Pir çêşîdê xêrê bira di heyatê te de hewin, zêde biwin, va çêşîdana hûn ji xwe re zêde bikin, ez bawer im we gotina min baş fehm kir. Gotina din, hîkmeta din, Nebiyê Muhterem gotiya hakeza hakeza, me gotiya Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi va her du tiştana alim diwêjin ku hêlê rastê, hêlê çepê, hêlê paşî, hêlê pêşî û mena xwe yê din hem ro hem şev, Hem aşkere hem veşartî. Yanî ku tu dikî xêrê xwe bikî se, cari cara wê xêrê şev bike, cari cara wê xêrê ro bike, cari cara xêrê xwe veşartî bike, cari cara xêrê xwe semedê ku bi wê aşkere di navê topl semedê ku bi wê ku bi wê wesîle Bi wê teşwîq car cara jî li nav cemaetê de wê xêrê xwe aşkere bêje, aşkere bîne ser zimên ji bona ku bi wê teşwîq yanî xêrê tim di riyekê de meke, çêşîdê wê xêrê zêde bike. Yanî tu xêrê dikî, Xwedê xêra te qebûl bike, ama ku tu li kê derê rû dinî, Tu reklamê wê xêrê xwe dikî, vê jî tiye nekî. Cari cara semedê ku bi wê teşwîq tiye xêrê xwe bêjî, ew xêrê te nakevê reklamê. Çunkî ew niyetê di dilî me re de raketî, bes Xwedê zanê ku niyetê te semede Xwedê wû, semede teşwîqê wû. Xêrê xwe cari cara di nav toplumê de bêje, ama pir cara jî xêrê xwe. Veşêre, ku destî rastê da, bira destî çepê ji dayînê destê rastê re newê şe'de. Car cara xêrê xwe ro bide, car cara xêrê xwe şev bide, car cara şev jî xêra bike. Tim di nava royê de xêra meke. Alim ku li ser vê hedîsê mezin disekinin, min gotiya du tişta dibêjin, vê carê ez jî du tişta dibêjime. Yanî çêşîdê xêrê zêde bikin, bi hêlê rastê, hêlê çepê, hêlê paşî, hêlê pêşî çêşîdê xêra zêde bikin. A didiya jî riyê çêşîdê xêrê zêde bikin. Riyê çêşîdê xêrê dike ji to zêde bûye. Mesele tu zengînekî, tu zekatê xwe derdixîye, tu xwe bi şexsî xwe li erebê xwe siwar dibîye, mal mal, deri deri, qapi qapi digerîye, xêrê xwe bi destî xwe bela dikîye. Cari cara jî vê xêrê xwe mesele tu dikê bi pîrekê xwe diye. Nîvî zekatê xwe bi pîrê xwe de, pîra min, vî jî tu bela bike ber min va zekata min e. Cari cara bane kurê xwe ke, bane qîzê xwe ke, wê xêrê xwe bi kurê xwe de, bi qîzê xwe de, kurê min, qîza min, hele win vê xêrê bela bikin. Cari cara ku hevalekî te yî sadiqî, tu pê emeliyê dikî, baweriyê dikî, guwenê dikî heyse, Car cara ji hesabê wî re wî pereyî bişîne, hele tu ber min va vê xêrê bike bêje. Yanî çêşîdê riyê xêrê di heyatê xwe de zêde bike. Bira zêde bi wê. Yanî tim xêrê xwe bi destî xwe jî meke. Car cara bi destî hevala bike. Car cara bi bi kurê xwe, qîzê xwe, lawê xwe, pîrekê xwe kirin bide. Tim çêşîdê riyê xêrê zêde bike. Bira tim di heyatê te de çêşîdekî riyê xêrêyî tenê tune bê. Yanî zekat, sedeqe bira di heyatê te de pir hewin û tu dikê çêşîdê riyê xêrê di heyatê xwe de tim tim zêde bikiye, tu xêrekê dikiye, ez vê xêrê çito hinekî din kanim renklendirmiş bikim, çêşîdî vê xêrê, çêşîdî riyê vê xêrê hinekî din ez çito kanim zêde bikim û tu dikê wanî bikiye. Û Nebiyê Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ku ewana mêl kom dikin, mêl kom dikin û wî malî kome ser hev dikin, di riyê Xwedê de nikan înfaq bikin, yaziq bê ji wan kesa re, yaziq bê ji wan kesa re. Û me gotiya mêl hêlê rastê, hêlê çepê, hêlê paşî, hêlê pêşî. Yanî ku tu kê malekî bidîse, tu yê bi wî malî xwe ve binêrî, tu yê tim ji dereke tenê wî malî nediye. Min hîro fistiqê me hene, genimê me heye, nîskê me heye, ceyê me heye, xêra min heye, ez konfeksiyonci me, tekstîlci me, fabrîqetor im, malê min heye, malzemê me heye, ez dikê înfaq bikim, di riyê Xwedê de bidim, tim ji derê zeîf mede. Ji derê xweş bide, ku tu kê xêrê di riya Xwedê de bikîse, Di nav malî te de, di nav malî te yê xêrê de ku kîjan mala hînî qalîtelî ye se, hînî şebaw e se, hînî baş e se, wî malî di riyê Xwedê de înfaq bike. Ve enfîqû fî sebîlîllah, Xweda Ezze ve Celle dibêje di riyê min de înfaq bikin û guwindikê di riyê Xwedê de jî înfaq bikin. Gon tewrê zêde ji kîjan malî hez dikine, wî malî win jê hez dikînî di riyê Xwedê de înfaq bikin. Va jî ayeta Quranê ye. Rebbil Alemîn Ezze ve Celle dibêje, divê ji malê win hez dikinî înfaq bikin. Malê win hez dikinî. Malî tu jê hez bikî, înfaqê wî malî ye te bêşînê. Înfaqkirinê wî malî pire zor e, pire zehmet e. Ama malek hey, tu jê hez nakî, Dayînê wî malî te nêşînê. Şert, demê ku te înfaq kir di riyê Xwedê de, hinekî tu bi wê înfaqê werî êşandin, werî tirsandin, ew înfaqa hinekî te bicerifînê. Ku ew înfaqa te bicerifînê, te bitirsînê, paşê tu dikê binêrî ku bi wê înfaqê, bi dayînê wî malî tu jê hez dikî, înşellah derecê te li ba Xweda Ezze Wecelle Roj roj dikê zêde biwê, ew îman û baweriyê di dilî te de hinekî din zêde dikê giran biwê. Li ser vê jî ji we re mîsalekê bidim, wextê ku alimê me qale wî şexsî mibarek Umer Îbnul Ebdulezîz dikin, dibêjin Umer Îbnul Ebdulezîz xelîfê Îslamî pêncay xelîfekî mezin e, eynî nola Hezretî Umer radiyallahu anh riya edaletê teqîb kiriye, Însanekî şeba û misilmanekî qencî rindî salih e. Umer Îbnul Ebdulezîz got di wê xelîfê dewleta misilmana got carê cara dikê înfaqê bikê di riyê Xwedê de bi malî xwe yî zekatê darê wî malî xwe wî pereyî xwe dînarê xwe dîrhemê xwe bi şekir dikirê bi şêkir didê şekirî çayê dikirê çiwal çiwal tînê û paşê wa şek wa çiwalê şêkir li piştê xwe dikê li ziqaxê bajêr digerê feqîrekî li kê derê ye se wa çiwalê şêkir li feqîra bela dikê. Ê hevalê xwe yê jê hez dikinî, heval û hogirê xwe nesîhetekê lê dikin, Ey xelîfê misilmana, îro tu xelîfekî, îşî te, karî te ji serî te zêdetir e. Şûnê ku tu xwe diwestînî, zemanî te darê, tu xwe didî, şûnê vî çiwalî şêkir, telîsî şekirî çay, tu rawî pera înfaq bikî, ma semede te hinekî din ne qolayî ye. Belê diwêjê semede min hîn qolayî ye. Ama diwêjê Xweda Ezze ve Celle di Quranê de dibêjê ku ew malê win jê hez dikin înfaq bikin. Ku win ji kîjan malî hez dikin ez wî malî di riya min de xerc bikin. Ê ez jî di navê nîmetê Xwedê de qurbana Xwedê bim, ez bi şêkir tenikim, şeker, ez ji şeker pir hez dikim û ez darim wî pereyî şeker dikirim, wî şekerî di riya Xwedê de înfaq dikim, bi înfaqkirinê şêkir jî ez dêşim, dêşim, min dêşînê dayînê wî şekirî û gote mal da înfaq kiri di riya Xwedê de, ew înfaqa dikê hinekî te bêşînê ye. Got tu werî êşandin, înşellah ew êşa li axîretê meydana mehşerê dikê ji derdê te re biwê derman e. Ew êşa dikê biwê av, got çito av êr ver dimrînê li meydana mehşerê ew ava dikê gunê te vemrînê ye. Ez ji şêkir hez dikim, semede wê jî şêkir di riya Xwedê de înfaq dikim. Yanî misilmanê zêde qedirgiran, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nesîheteke mezin li vê nefsê me dikiye. Werin em jî vê nesîhetê mezin rakine ser nefsê xwe û em zêde şope malî dunyê nekevin, roj bi roj nola Qarûn Em mêl kome ser hev nekin, ji ewladê xwe re şûnê mêl, em ehlaqekî îslamî baş biterikînin, ehlaqî îslamê mîrasa tewre mezin e. Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîsê xwe de dibêje, Tu bav û dê ehlaqê îslamê mestir mîrasekê nikanin ji ewladê xwe re biterikînin. Ya Rabbî tu neslê me giya li ser ehlaqê îslamê muhefaza bikî. Temelî ehlaqê me jî teva bikî Quran û sunnet. Ez ji we re dua dikim. Ez jî hêvîdarê duayê we me. Duayê qenca li ser serê we bê înşellah. Xweda Ezze ve Celle xêra min û xêra hewe têk da, tev da mezin û mibarek bike. Emanete Rebbê alemê bin. Bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu.